Esselamun Aleykum xwişk û birayê biromet. Ez dixwazim derbarê mewlûdê de her sal derbarê mewlûdê de em çend gotina dibêjin. Dîsa di nava misilmana de Xwedê giravî bi tirkî divê Kutlu Doğum Haftası yanê hefta bûyîna pêxember ya pîroz. Ev ya pîroz dikin. Bi piranî ehlê sunet wel cemaet vî meselê dixwazin tim pîroz bikin. Kesê ku divê em ji ehlê sunet wel cemaet e. Lê piraniya wan tu têkiliyê wan bi ehlê sunet wel cemaet re tune ye. Gav mirov li hal û liv û tevger û wez û nesihetê wan mêze ke ehlê li xurafa wel bîd'et in. Pêxember eleyhîsselatu wesselam Sala ku ji dayika xwe bî ne diyar e, kifş nine. Pêxember çi wext tê kîjan salê bîye? Derheqê wî de sêçar rîwayet heye. Şeva wî mîha wî ne diyar e, kifş e û şeva wî ne kifş e. Werhasilê kelam esas eslê xwe de misilman wefata pêxember pîroz dikin. Ana jî mêrik dimire sê roj şûn va mewlûdê dide. Mewlûd mane doğum günü lê mêrik mirîye. Em bê mirina bavê xwe pîroz dikin. Diya wî dimirin, mirina diya xwe pîroz dikin. Ya tişteke urf û edetekî pir ecêb derketî û na me de misilman jî mele jî dengê xwe nakin. Ji ber ku di nava misilmanan de dînê rast û durist nayê gotinê û sîstem û civat û terîqet û cemaetê dînî rê nade dînê îslamê were gotin ji xelkê re, evan roj û Em bivêjin şevên pîrozê tê gotinê pîroz û merasim çêkirine, ji xelkê re wek alternatîf, dînekî alternatîf pêşkêş dike. Hûn misilman in, herin mewlûda pêxember, hûn misilman in, herin bere şeva beretê, hûn misilman in, herin şeva regaîbê. Di îslamê de ne mewlûd heye, ne regaîb heye, ne beraet heye. Şeva mi'racê û qedrê heye, bi şekl û şêweyê ku ana em pîroz dikin, pêxember û sehebe wisa pîroz nekirî. Ela kulî hal di camiya de, di televîzyonan de, di medyayê de xoce û mele behsa tewhîdê nakin. Behsa esasê dînê îslamê nayê kirinê. Milet tewhîdê nizane, milet şirkê nizane, milet taxût nizane. Pirê misilmana teze hinek gol li mesela taxût dibe taxût çi ye? Gava rastiya dînê îslamê neyê gotinê, di şûna wan de xurafa, bîd'e, tiştê bêesil, bêesas li ser navê dîn wek dîn pêşkêşê însan re dike û xelkê viya dixapîne. Hinek însanê feqîr û belengaz jî divê ma mewlûd were xwendinê, mirov her mewlûdê bixwîne, silawata ser pêxember bîne, xwanê bide xelkê, cemaet kom bibe, we'z bide, çi zirara wî heye? Ev dînê alternatîf e, ne dînê Xwedê Teala ye. Tiştê di wir de tê behskirinê bi taybetî mewlûda kurmancî îftira, boxtan li Xwedê Pêxember dike. Bi dehan ciya dikarim wira tespît bikim, di mewlûdê de li Xwedê û Pêxember îftira tê kirinê. Him îftira li Xwedê dike, him îftira li Pêxember dike, paşê Allahümme selli ala Muhammed selawata ser Pêxember tîne tê, paşê dua dike, divê Rebbî ev mewlûda Qur'ana pîroza me xwendî, mewlûda şerîf me xwendî, tu sewaba wî bikişîne, bigîne ber ruhê Pêxember û her şaryara. Tu mewlûda li Xwedê îftira dike, boxtana dike û tu divê Ev boxtan û îftirayê min li Xwedê pêxember kirê sewaba wê bikişîn ber destê pêxember, bikişîn ber ruhê pêxember û her şaryare û sehabe û mezhe îmamê mezheba û her dê û bavê me. Ji Xwedê bitirse ji Xwedê. Tiştekî bi navê dînê îslamê de mewlûd tune ye. Hinek alim û ulema derketî ê dibêje ma tişta ku pêxember nekiribe nayê manayê heram e an jî nayê wê manayê ku em bê wê mirov nikare bike. Rast e, tişta ku pêxember nekiribe nayê wê manayê heram e, nayê wê manayê mirov nikare bike. Ema tiştê ku îro li ser navê dîn tê kirinê, bi navê beraetê, bi navê regaîbê, bi navê mewlûdê van însanan a îftira li Xwedê pêxember dike. Hedîsê ne sehîh, hedîsê xerîb, tiştê pir ecêb û xerîb dikin sûyê Xwedê Teala pêxember. Ji ber wê li dînê xwe bizivirin. Ev dînê a niha di nava mileta hê Rojhilata Navîn de ne dînê Xwedê Teala ye. Gelê însan e van ne dînê Xwedê Teala ye. Dînê Xwedê Teala ev nin, ev dîn ji xwe re mexlûq dînekî çêkirî. Mexlûq ji xwe re dînek, mexlûqa însan e dînekî li gora hewa û hewesa dilê xwe çêkirî. Em ji we re rastiya dîn dibê. Dîn Quran e. Esasê dînê Quran e û suneta Pêxember eleyhîsselatu weselam e. Dev ji van xurafa û bîd'a berde. Ne Pêxember eleyhîsselatu weselam pîroz kirî, ne sehaba pîroz kirî, ne dewra Ebasiya kirî, ne dewra Emewiya kirî, ne mezhebî îmama kirî. 400 500 sal şûnva vana li Misirê ji xurafa û bîd'a dewleta Fatimiya ya Şîî. Vana jî çav dan xiristiyana Em bivêjin fila wana mewlûda Îsa de dan doğuma Îsa pîroz dikirin, rojbûna Îsa pîroz dikirin, evan xurafo bîd'a tev ji şîîyê Fatimî, mezhebê Fatimî ê şîî li Misirê ku hezar û ku em bivê 975 em bivê 975 ne û herwe Hetanê 1350 160 dewleta Fatimîna li Misir hebû. Ev xurafe û bid'et tev ji wir ketina misilmanan. Ji ber wê gava hûn bixwazin dînê xwe hîn bibin, bibin bibin peyrevê, bibin telebê, bibin feqîyê kesê ku Quranê dixwîne telebê Quranê û dîn ji xwe re wer hîn bibin.